وزارت پرورده یا حکومت دمکیا سوریه پیروزیان پیکهاتیان نوا سوریه دشش نام متریال را کرن گلو افگو هاتنین گو نهاد داوا متریال دا چه دبن خطریه که چاود نوا سوریه ده دا آوا کرن بریاره کی گوهرتن دهندری متریالان دا آنجی گوهرتن سیستم پرورده دبه حرکت زانه پرورده وکی تشتێکی بنگەهی استراتیژیکەش بووی ئاواکردنا civakê û ئاواکردنا welat. Ji ber vê yekê jî ti kes nikare hema hêsane bikar bi guhertinekî di sîstema perwerdê de çê bike an jî di materyalên perwerdê de çê bike. Hikûmetekî demkî emrê xwe çend rojin hema bikar be hema tiştên stratîjîk çi alî dadgehê de dibe, çi alî dadweriyê de dibe, çi alî perwerdê de dibe, çi alî distûr de dibe. Yani وەکو بێژن قانونên hane civakî dibe ji mafê xwe di alî qanûnî da ji alî exlaqî da di alî qanûnî da mafê xwe tune hema guhertin di perwerde de çê bike û ferz bike li ser civaka Sûriye. Gerek dike ev biryarên hane ku hikûmeta demkî girtî an jî wezareta demkî di hinderê hikûmeta demkî de girtî ji xwe ne insiyatîva wezareta perwerdeye a hikûmeta demkî a li Şamê ye. Ev tiştekî zû ye, ev tiştekî pir zû hat girtin, ev tiştana tiştên stratêjîk in, ev piştî ku îtîfaqekî siyasî di hindirê Sûriye giştî de bê çêkirin, hemû teyarên siyasî, hemû partiyên siyasî, hemû pêkhateyên Sûriye piştî ku berlemanekî niştimanî di hindirê Sûriye de bê çêkirin, di rêka hilbijartinekî demokrat bê ava kirin, hikûmetekî niştimanî bê çêkirin. Nabe hema wanî hêsane hikûmeta demkî biryarekî derxeme bê materyalê biguherin û bê materyalê biguherin bi tek zihniyet, bi tek hişmendî, bi tek îdeolojî. Yani ew guhertina guhertinekî bi rastî hikûmeta demkî di axaftinê xwe de daxuyaniyê xwe de gelek hêvî dide, ema di pratikê xwe de jî li gor îdeolojiya xwe bi tek alî jî gelek biryar digire.